Silav roj baş evar baş hevanno îro dixwazim di derbarê encama dadgeha di derheqê doza Kobanî de ji we re pêşkêş bikim. Hûn zanin ji vê dozê heştê û sê siyasetmedarên Kurd dihatin mehkemekirin. Selhedîn Demirtaş, Figen Yüksekdağ, hevserokên berê ên HDP her wiha gelek kes ji vê dozê dihatin mehkemekirin. Beriya salekî, beriya sêzdeh mehan ev doz bi dawî bibû. Selhedîn Demirtaş bê suç hatibû dîtin. Lêbelê hinceta dozê nehatibû eşkerekirin ji bo ku parêzer bikaribin îtiraz bikin pêdivî bi vê dosyê hebû. Yani pêdivî bi hinceta vê biryarê hebû. Ji neho pê ve jî pêşiya Selhedîn Demirtaş û hevalê wî gelekî vekiriye parêzer ketine nava tevyarê ka ew ê di demên pêşme de dibe ku biryarên nû werin girtin, dibe ku Selhedîn Demirtaş û hemû hevalê xwe serbest werin berdan. Êdî tesîra pêvajoyî ye, muheqaq tesîra pêvajoyî ye. Niha hevanno nûçeyên ku min ji we re amadekirine ez ji we re pêşkêş bikim bi vîya wê di naberê de em ê ji xwe re şîrovê bikin. Ez hema bi biryarê dest pê bikim. Tamam. Em wisa bikin. Baş e. Ez hema vê bînim jor. Em pêşî nûçiya di derbarê Selhedîn Demirtaş de ji we re pêşkêş bikin. Paşê jî em ê biçin NATOyê di derheqê civînê de, encamên civînê de, derbarê şerê İsraîl û İranê de daxuyaniya Donald Trump heye. Hevdîtina wî ya bi Tayyip Erdogan re hebû. Me ji we re piştî nîv re pêşkêş kiribû. Bernameyekê taybet li ser vê mijarê hebû. Lê hin encam hene. Ji we re dixwazim diyar bikim. Daxuyaniya Donald Trump gelekî komîk e dibe İran hemî bingeha bernameya atomî ya Îranê me helweşandiye. İran êdî bila bi matomê re uranyum re eleqedar nebe. Bila ew jî weke welatên kendavê bila bi petrolê re eleqedar bibe. Ez bawer dikim ez viya wek çawa pênasê dikim di boksê de rawnda yekem ya têkoşînê bi dawî bû ama şer bi dawî nebû. Şerê di navbera İsraîl û Îranê de wê bidome lê rawnda yekem bi dawî bû êdî serkeftin kîjan aliyê ye ew zanin. İran dibêje em bi serketin ji ber ku armanca İsraîlê ew bû bi temamî İranê têk bibe rejîmê hilweşîne lê bi ser neket. İran jî di wê qenaetê de ye ku wan kariye bi hêza xwe İsraîlê bidin seknandin. Hevanna Dadgehê piştî sêzdeh mehan hinceta biryara cezayê doza Kobanî eşkere kir. Dosya hinceta biryarê ji 32,630 rûpelan pêkte. Ev tiştekî nedîtî ye. Yani bifikirin 32,630 yani nêzîkî 33,000 rûpel. Kî dikare, kîjan parêzer, kîjan bersuç dikare bixûne van dosyayan û biryaran bide. Vaya sosrete vaya tiştekî nedîtiye dadgeha cezayê giran ya Enqerê piştî sêzdeh mehan hinceta biryara cezayê doza Kobanî eşkere kir. Hevserokên berê yên HDP Selhedîn Demirtaş, Figen Yüksekdağ jî têde hejmareke zêde ya siyasetmedarên Kurd di doza Kobanî de hatibûn ceza kirin. Di hinceta biryarê de tê gotin ku siyasetmedarên ceza stendine ne ji ber tundûtûjiya di bûyerên Kobanî de ji ber teşwîqa ji bo suç hatine ceza kirin. Yani vê derê de biryara hinceta sedemê yani sedemê cezayê ku li Selhedîn Demirtaş û hevalî wî hatiye birîn ne ji ber tundûtûjiyê ye yani suçê wan tenê teşwîq kirine. Ev jî suçekî pir piçûk e hatine beratkirin di vê dozê de. Ji xwe hatibûn beratkirin. Niha em hinceta vê biryarê ji we re bixwînin. Hinceta biryarê ya di derbarê hukmê de ku doza Kobanî de ji bo Selhedîn Demirtaş Figen Yüksekdağ endamên rêveberên desteya rêveberiya navendî ya Dem ya HDP bi giştî 36 kes hatibûn ceza kirin. Piştî sêzdeh mehan jî ev biryar ev hincet hate eşkere kirin. Dadgeha 22yemîn ya cezayê giran ya Enqerê ku doz bi rêve dibir 16 gulana 2024 hukmê xwe eşkere kiribû. Li gorî wê biryarê çi hatibû stendin? Li gorî wê biryarê 12 bersuç ji dozê beraat kiribûn. Selhedîn Demirtaş bi giştî 42 sal ceza lê hatibû birîn. Figen Yüksekdağ 30 sal û 3 meh ceza lê hatibû birîn û hevalê wî jî wisa bi cezayên sivik
karibun ji vê dozê bifilitin. Suçdarên din ên dozê bi cezayên cuda hatibûn cezakirin. Dosyayên heftê û du bersûcên fîrar ku jê re dibêjin, yani ne amade bûn di vê dozê de, ew jî cuda dosya wan hatibû amadekirin. Ji dozî hatibû veqetandin. Dadgeha 22 ya cezayê giran ya Enqereyê hinceta biryara xwe ya cezayê ku ji 32,630 rûpelan pêk tê îro eşkere kir. Di biryarê de tê ragihandin bersûcên ji doza Kobanî hatine cezakirin ji tundûtijiya ku di bûyerên 2014 de qewimîne weke berpirsiyar nehatine dîtin. Yani pir eşkere dibêje Selahattin Demirtaş figen yüksek da rêveberên HDP ji şiddeta wan bûyera nehatine cezakirin. Tenê teşwîq heye. Di biryarê de tê diyarkirin dema dosya bi giştî tê nirxandin. Bersûç ê ku beşdarê civîna desteya rêveberiya navendî ya HDP bûne 2004 de li gorî biryara di wê civînê de hatiye stendin ji bo xizmeta armancên rêxistina terorê, ji bo amadekirina zemîna têkbirina yeketî û yekparçeya dewletê gel ji bo xwepêşandan ji bo meşê neyasayî teşwîq kiriye. Yani tenê sûcê teşwîqê heye. Ew jî nake 42 sal ceza. Hate gotin ev kiryarên bersûcan dibin sedema tawana teşwîqa ji bo tewanbariyê û alîkariya ji bo tawana têkbirina yeketî û yekparçeyiya dewletê. Ev gotinên hukûqî yên Kurdî dibe ku hinekî bûye zehmet were tawan yani suç, suçdarî heye tê de teşwîqe ne rastê de cih negirtine. Ji ber vê yekî hate ragihandin biryara mehkûmkirina bersûcan di çarçoveya wan suçan de hatiye dayîn. Demirtaş bi kurtasî ji we re bêjim ew meseleya meşhûr kuştina Yasîn Börû ew xortê Kurd ku hatibû kuştin di wê bûyerê de û herwiha bawer dikim 46 kes hatibûn kuştin. Hemî jî jalî hêzên dewleta Tirkiye ve hatibûn gulebarankirin. Yasîn Börû kuştina wî çawayê ew nayzanîn. Selahattin Demirtaş û hevalê xwe berpirsiyar hatibûn nîşandan. Lê biryara mehkemede Selahattin Demirtaş û hevalê xwe ji kuştina Yasîn Börû beraat dikin. û ji hemû kuştinên din ji kuştina 46 kesan beraat dikin. Vaya çi nîşanê me dide? Gotinên Tayyip Erdoğan ê ku bi salan di derheqê Selahattin Demirtaş de kir hemî valane û hemî jî sûçin. Ji ber ku însanekî bersûç ku hîn ceza lê nehatiye birîn tu weke serokê dewletê tu nikarî însanekî sûcdar bikî. Ama Tayyip Erdoğan bi xwe ket nava sûç bê ku hukm were dayîn sûcdariyê mezin li Selahattin Demirtaş kir. Weke terorîst pênasê kir. Weke kujerê 46 kesan pênasê kir. Tayyip Erdoğan sûcdar e li hember Selahattin Demirtaş. Edî parêzer çawa tevdigerin, çawa dikeve nava hereketê û meselekî dine. Ama avukatê Selahattin Demirtaş ew hevalê wî ji bo dozî bibin dadgeha bilind pêdivî bi vê biryarê hebû. Yani pêdivî bi hincetê hebû. Heta ku dosyaya hinceta biryaran neyê eşkere kirin, parêzer nikarin bikevin dewrê, nikarin dosya bibin ber dadgeha bilind. Yani îtiraz bikin. Bi vê biryarê re ya mühim ew e, yani îro çi guherî hûn ê bibêjin, Selahattin Demirtaş tê berdan ya nayê berdan. Ez zanim hûn li pê vê ne. Ji bo ku mirov îtiraz bike, dosya îtiraz bike, bibe pêşiya dadgehekî bilindtir, pêdivî bi hinceta biryarê hebû. Pêdivî bi vê dosyê hebû. Ev dosya jî nêzê 33,000 rûpel e. Parêzer ketine dewrê ew ê bibin ber dadgeha bilind û dadgeha bilind jî wê biryara xwe eşkere bike. Ji navpê ve êdî dosya li ber destê dadgeha bilind e. Hê serî lê nedane ama ji îro pê ve ji vê deqê şûn ve parêzer ketine hereketê dibe ku di rojên pêşme de dadgeha bilind biryara xwe eşkere bike bibêje Selahattin Demirtaş ji bûyerên Kobanî ne sûcdar e, hemû hevalên wî yên girtî ji bûyerên Kobanî ne sûcdarin, tenê teşwîq e, teşwîq jî cezayê belkî salekî ye, belkî jî 2 sal e. Ama nîşan dide ku Selahattin Demirtaş ev 9 salin bê sûç, bê guneh di hepsê de ye. Ev jî edaleta dewleta Tirkiye nîşanê me dide.
همی جزای دین کل سلحدین دمیرتاش هاتنه برین علاقه وان به دوسیه کوبانی تونه تنه جبر نویسی وینه نویسی تویتری تنه جبر کو فکری خواه رامانه خواه اشکره کریه تنه جبر کو مخالفت کریه لهمبر طایب اردوغان و جبر گوتنه وینه yani siyasetmedar ku işu karê wî axaftine gotine muhalefete bi fikrin ku ceza lê tibirîn. Ev jî bi tu away nayê qebûl kirin. Ji xwe tişta ku me milletê me kesê ku dengê xwe dane Selhedîn Demirtaş me rehmet kir ev e. Selhedîn Demirtaş li ser navê we axifiye. Li ser navê we tweet nivîsiye, meclisê de axifiye, heqê we parastiye û ceza lê hatiye birîn divê mirov xwedî li wî û hevalê wî derkeve. Yani ev tiştekî baş e pêşketinekî mühîm e di doza Kobanî de di doza Selhedîn Demirtaş û hevalên wî de. Ji xwe biryarên dadgeha Avrupayê dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê ya di derbarê Selhedîn Demirtaş da tê zanîn ji dewleta Tirkiye xwestibû ku berde dewleta Tirkiye li gorî wî jî tev nagere niha hemî elmane benda vê pêvajê pêvajoyê jî maye ser Tayyip Erdoğan çünkü pêş naxe em binêrin ka bi Donald Trump ra çi nîqaş kirine ew ê ber bê ku derê ve biçe eger Donald Trump sozên cuda dabê dibe ku ew dev ji vê mesela Kurd berde Tayyip Erdoğan'a em nizanin yani dijminahiya wî li hember milletê Kurd tê zanîn heta ku mecbûr nebe gav navêje di doza Kurd û Kurdistanê de. Niha hevan no Selhedîn Demirtaş em hema bînin jêr lûtkeya NATOyê ya li bajarê Laheyê Holandayê bi dawî bû biryar hate girtin ku lûtkeya 2026an li Tirkiye were darxistin sala pêşiya me lûtkeya NATO civîna bilind ya NATOyê li Tirkiye be ev jî nîşan dide ku heta 2026an Tirkiye hil naweşe. Yani NATO destûr nade ku Tirkiye hilweşe hemû hevalên me êl bendîne ku Tirkiye hilweşe ser û bin bibe bihêlim piştî 26an. Lûtkeya NATO bi dawî bû me got di encamnameya lûtkê de hate ragihandin ku sala 2026an NATO wê li Tirkiye bicive hate eşkerekirin welatên endamên NATO li hev kirine heta sala 2035an ji bo mesref lêçûnên parastinê rêjeya ku ji berhema xwe ya navxweyî ya giştî vexetandine bigihêje ji sedî pêncan. Yani welatên endamên NATOyê sedî pêncê bütçeya xwe ji NATOyê re veqetînin. Li gorî encamnameya lûtkê serokê sî û du welatan endam dibe tekiliya xwe ya bi maddeya pêncemîn ya NATOyê re nîşan bidin yani girêdana xwe nîşan bidin. Di encamnamê de hate diyarkirin ku ev rêjeya lêçûnan wê sala 2029an ji nû ve were nirxandin. Soza piştgiriya ji bo Ukraynayê hate dubarê kirin hate nû kirin. Wekî din di hesabkirina mesref lêçûnên parastinê yên hevpeymaniyan de alîkariyên ku ji bo parastina Ukrayna têne dayîn jî wê bêne jmartin. Wekî din li ser biryardariya ji bo berfirekirina bilêz ya hevkariya pîşesaziya parastinê ya transatlantîk hate kirin hevkarî hate nû kirin. Dibêje em ê ji bo rakirina astengiyên bazirganiya parastinê yên di navbera xwe de bixebitin. Em ê hevbeşiyên xwe ji bo handana hevkariya pîşesaziya parastinê bikarbînin. Ev e wekî din Donald Trump di zîrveya NATOyê de axivî bang li Îranê kir dibêje di şerê li hember we da me hemî binesaziyê wê nuklerî tune kir bi temamî îmha bû ev jî nîşana wê yekî ye ku şer zû bi zû êdî dest pê nake navbera ku dane ji bo şer ew ê hinekî dirêj be vaya îşaretê wê yekî ye dibêje Îran êdî bila ji Ewropê ve bi petrola xwe re eleqedar bibe em qariş nabine. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu jî îdia kir ku di encama şerê 12 rojan de İsraîlê bi Îranê re serkeftineke dîrokî bi dest xistiye gefên çekên nuklerî yên Îranê bi temamî hatiye tunekirin. Di daxuyaniya bi dîmen de ku ji alî ofîsa serokwezîrtiyê ve hatiye weşandin Netanyahu dibêje me du xeteriyên ku gefê li me dixwin ji holê rakirin gefa nukler ya Îranê û gefa 20,000 füzeyên balîstîk.
ev her du gefên mezin bû me her du jî ji holê rakirin. Ev jî İsrail xwe tesellî dike, li gorî xwe dibêje em di şer de bi ser ketine, êdî ji Ewropê ve navbera ku me dayî wê hinekî dirêj be. Netanyahu îro şerê li dijî Îranê weke serkeftinekî dîrokî pê nasê kir, got niyeta wî ya sekinînê tune ye. Tamam nasekînî çi dikî? Nasekînî çi dikî Netanyahu? Divê em nekevin nava rehetiyê, divê em kampanyaya li dijî çarçoveya Îranê temam bikin, Hamasê tek bibin, em wisa bikin ku hemû dîlgirtiyên di destê wan de serbest bêne berdan. Wekî din nûçeyekî di derbarê Îranê de li gorî malpera dengê girtiyên Kurd û Îranê, Dewleta Îranê Fuad Elîxanî yê Rojdatê Kurdistanê bi îşkencê qetil kir. Hêzên Dewleta Îranê roja 23 Hezîranê welatiyê Kurd Fuad Elîxanî yê 41 salî li girtîgeha Kîrmanşanê ya Rojdatê Kurdistanê bi îşkencê qetil kir. Fuad Elîxanî bê were darizandin, jalî hêzên îstixbaratê ve hatibû girtin, bê behane, bê hincet were nîşandan, ji malbata wî re gotin kurê we miriye. Aynî çavkaniya ragihand ku hîn jî cenaze radestî malbatê nehatiye kirin. Di demên dawiyê de li Îran û Rojdatê Kurdistanê hejmara binçavkiriyan zêde dibe. Di bin çavan de îşkence jî gelekî têkirin zêde dibe. Evaya nûçeyên bi vî rengî rojane tên ji me re. Niha hevan di şerê İsraîl û Îranê de helbesta Başûrê Kurdistanê hûn mereq dikin. Em dibînin ku di van 12 rojên borî de rayedarekî ji Başûrê Kurdistanê niyeta yani siyaseta xwe pir bawekî vekirî eşkere nekir. Yani vajî weke rexneyekî me rû dikare nîşan bide. Ne Mesûd Barzanî, ne ji yenekê, ne ji pedekî daxuyaniyê wisa pir eşkere nehatin dayîn. Ew jî hinekî li bendê bûn ku şer raweste, banga sükûnetê dikirin, banga diyalogê dikirin, ama siyasetekî wisa rêyekî stratejîk nedabûn pêşiya xwe. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku ew ê hefteya pêşiya me bi Îranê re guftûgoyan bidin destpêkirin, dibe ku em bi Îranê re peymanekî jî îmze bikin. Donald Trump îro li lûtkeyan NATOyê di derbarê bidawîkirina şerê Îran û İsraîlê de programa atomî ya Îranê û çend mijarên din axivî. Trump dibêje operasyona Amerîkayê ya li dijî tesîsê nuklerî yên Îranê parve kirine. Ew operasyon wekî serkeftineke leşkerî ya dîrokî nirxand. Trump dibêje me tesîsa Fordoyê bi temamî ji holê rakir, dibêje Donald Trump. Me li dijî Îranê operasyonekê gelekî serkeftî pêkanî, me tesîsê nuklerî kirin armanc, ji bilî Amerîkayê tu welatekî din net karî vê yekê bike. Me li tesîsa Fordoyê da êdî nayê bikaranîn, ji keştiya me ya bin avê 30 mûşek hatin avêtin, bila Îran êdî bi petrolê re mijûl bibe. Trump îdia kir ku hêz û quweta Îranê ya bi destxistina çekên atomî bi temamî nemaye, ragihand ku aloziya dina bera Îran û İsraîlê de bi dawî bû, biya min şer bi dawî bêye dibêje. Îran xwediyê rezerveke mezin ya petrolê ye. Bila ji nehopê ve bi petrolê re mijûl bibe eleqeder bibe. Bila carekî din destê xwe nede karûbarê nuklerî. Pir vekirî axifiye. Donald Trump di derbarê bidawîbûna şerê Îran û Amerîkayê de jî got her du alî şer nakin, şer ji şer westiyan e, wan daxwaza agirbestê kiriye. Bawer dikim bahsa Amerîkayê nake, bahsa Îran û İsraîlê kiriye. Yani her du alî jî westiyan e. Piştî nêwrî jî min ji we re eşkere kir. Yani milletê İsraîlê fêrî şer nebiye. Havîne ji xwe re dixwazin biçin geştê, biçin devê behrê, ji xwe re dixwazin kêf bikin vê havînê divê germê de. Yani derdê wan ne şerê li hember Îranê ye. Ji ber zexta milletê İsraîlî Netanyahu mecbûr ma dawî li şer bîne. Trump jî aynî tiştê dibêje, hem İran hem İsraîl ji şer westiya bûn, li ser daxwaza wan me jî agirbesta dest pê kirin. Bi gotina Trump, wan bi vê êrişa li Îranê ya li dijî tesîsê nuklerî bernameya atomî ya vî welatî bi dehan salan paş vexistiye. Me gotibû belkî 10 meh, belkî 11 mehan paş vexistiye, ama îro dibêje bi dehan salan. Yani bixasî 10 salan Îran wê nikaribe bigêje astêya xwe ya beriya 12 rojan.
Yani ne mümküne ku İran bibe xudî çeka atomî. Trump carekê din teqezî li ser wê yekê kir ku nabe İran bibe xudî çeka atomî. Trump di derbarê êrişa İranê ya li ser baregeha Amerîkaya li Qeterê de jî got em beriya êrişê ji alî İranê ve hatibû agahdar kirin. Wekî din eşkere kir ew ê hefteya pêşiya me bi İranê re guftûgoyan bidin dest pê kirin, müzakereyan bidin dest pê kirin, dibe ku em bi İranê re peymanekî jî mor bikin, dibêje Donald Trump. Ev jî agahiyekî ye. Erê ka em binerin Tayyip Erdoğan di derbarê pêvajoyê de çi gotiye, ev jî nûçeyekî mühîm e. Ez bar dikim di deqên pêş me de wê bikeve ajansan hûzanin Mümtazer Türköne doh di medya haberê de axivî yek ji MHP yên berê ye di vê pêvajoyê de aktif cih digire akademisyenekî Tirkiye. Yani cî ku tê de axifiye jî mühîm e. Yani kanala ki bi zimanê Tirkiye ama kanala Kurdan e. Tê de bas dike yani pêvajo çawa dimeşe Devlet Bahçeli çawa devletê temsîl dike Tayyip Erdoğan çawa hêjî neketiye nava pêvajoyê hêjî sedî sed baweriya xwe bi vê pêvajoyê naniye bawerî pê naniye û dem bi dem ê ku pêşî lê digire ew bixwe ye em dibînin ku operasyonên askerî yên li Zapê û Herêmê Palestînê yên medyayê bi talîmata Tayyip Erdoğan têne birêvebirin. Em wisa hîs dikin. Recep Tayyip Erdoğan ji peyamnerê Rûdawê re axifiye dibêje li Tirkiye tu pirsgirêkê me bi Kurdan re tune ne. Yani ev axaftina Tayyip Erdoğan ya piştî hevdîtina bi Donald Trump ra ye ji ber vê gelekî mühîm e. Me piştî nîv re ji we re gotibû wextê ku Tayyip Erdoğan vegere Tirkiye ka helbesta wan çawa ye ew ê çi bikin guherîn heye tune ye ev hemî nîşan dide ka pêvajo çawa pêş bikeve. Besê hozat jî axifî bû hevseroka kecekê me cih da wê jî ew jî rayedarên dewleta Tirkiye pir bi tundî rexne dike dibêje gav navêjin divan şert û mercan da îmkana ku em çek û sîlaha berdin tune ye me li hember Tirkiye şer daya rawestandin ama em sîlah ber nadin wisa nabe divê em bi çavê xwe gavên berbiçav bibînin gavên şember bibînin ji dewleta Tirkiye dewletekî bê ciddiyet e em bi vî şîklî qebûl nakin. Navê pêvajoyî jî divê biguhere yani Tirkiyeya bê terör ne gotina me ye ne gotina pêvajoyê ye wisa nine. Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdoğan beşdarê lûtkiya NATOyê bû li bajarê Lahê dibêje ka Kurd li parlamentoya Tirkiye hêzeke girîng in li welatê me bi Kurdî, Tirkî û Erebî tê axaftin em bi wan re hemî yek in ji bo me tu firqî di navbera Kurd, Tirk û Ereban de tune ye. Tê gotin daxuyaniya Tayyip Erdoğan aniha tê amadekirin di nava bernameyê de ez ê ji we re pêşkêş bikim. Yani tiştê ku ew dibêje wisa ye helbesta wî eger guherî be ez bawer dikim helbesta wî her ku diçe nerm dibe. Xuya ye ku di hevdîtina bi Donald Trump re nermtir biye yan jî Donald Trump guh neda wî li ser dewleta Tirkiye zextekî pir ciddî heye tehdîtekî pir ciddî heye di guherîn û veguherîna rojhata navîn de cih nedabûn Tirkiye û her wiha di projeya hilberîna balafirên F-35 de mesela Tirkiye şirîk bû dîsa jî ew balafir nebûn para Tirkiye cih nadin wan ev jî êşa Tirkiye ye Tayyip Erdoğan bi taybetî xwest Trump ra vê mijarê nîqaş bike ama Trump Tirkiye ceza kiriye eşkere nake. Türkiye de wê projeyê de êdî jî nagire. Balafirên F-35 nadin Tirkiye ji projeyê jî avêtine halbuki Tirkiye perekî pir mezin xistibû vê projê. Pir welat tune hene têde. Bawer dikim 5-6 dewlet hene têde. Tirkiye yek ji wan bû ama cî nadine. Hevanno gelek nûçeyên din hene li bendê bin ez heme halê we bipirsim ka kî li me temaşe dike û pirsê we hebin û hema bikin
Wekî din me behsa siyasetê Başûrê Kurdistanê dikir, yani em dibînin ku valahiyekê ciddî ya otorîteya siyasî heye li Başûrê Kurdistanê. Em li bendê bûn ku di derheqê vî şerî de hinekî aktîvtir bin, ji millet re, ji krîza aborî re çareseriyekî bibînin, bi Iraqê re baştir bidin bistînin, qet nebe siyasetekî diyar bikin, bi vî şeklî yani bi siyaseta berê nameşe. Li Başûrê Kurdistanê krîzekî ciddî ya aborî heye, maaş nayîne danîn. Iraq jî xwe qismekî di nava şer de dibîne, problemê wê aborî hene. Hikûmeta Başûrê Kurdistanê ji bi qaçaxçîtiyê sûcbar dike. Ev hêjî çareser nebiye. Millet bi meselê xwe re mijûl e. İsraîl, Amerîka. Ji ber vê yekê Başûrê Kurdistanê mecbûr e bi Iraqê re diyalogekî baş çêbike. Êdî çawa dibe nizanim. Herî dawî em dizanin ku Birêz Abdullah Öcalan pêşniyaz li Mesûd Barzanî kiribû, Kongreya Netewî li hev bicivîne, serokatî bike, rêbertî bike ji Kongreya Netewî re, çiqas partî, dezgeh, saziyên Kurdistanî hene li hev kom bike û em vê meseleya Kurd û Kurdistanê bi temamî ji binî ve hal bikin, bibin yek deng. Li hember dewleta Tirkiye, li hember İsraîlê, li hember Iraqê ev jî mühîm e. Yani eger Iraq bibîne ku Başûrê Kurdistanê bi tenê ye, dikare zextê lê bike. Ama Kongreya Netewî ya Kurd heve, Iraq hîs bike ku Başûrê Kurdistanê dikare ji Iraqê biqete, dikare daxilê Rojavayê Kurdistanê bibe yan jî daxilê Kurdên Bakurê Kurdistanê bibe bi hev re çareseriyekî bibînin, ev dikare Iraqê bitirsîne. Yani merûv dikare weke tehdît weke zext bikarbîne yeketiya Netewî. Yeketiya Netewî de her alîde mühîm e. Eger ev pêşniyaz ji Birêz Öcalan hatibe di ser de jî divê merûv hinekî baldar be, ez di wê qenaatê de be. Wisa ye. Mijara Kurdan çawa bibe, kîja mijara Kurdan? Tonkî mijarê Kurdan hene. İran rojiyar Efrîn, ez dibêjim agahiyê tekiyê min, eger tu zêdetir bibî xwedî agahî yan jî tu hinekî mijarê bişopînî, ez tefhem dikim. Hûn tu dibêjî hemî malbata min nava tekoşînê de bûn ama êdî baweriya min aniha kêm bîye, ez di şik û şüphê de me. Yani ê weke te gelekin, ev jî kêmasiya rojnameger û rêveberên vê tevgerê ne. Bi têra xwe civakî agahdar nakin. Bi têra xwe civakî agahdar nakin, ev mühîm e. û çi daxuyanî hebe ji îmraliyê hatibe divê bi raya giştî re maqûl were parvekirin, şeffaf be her tişt ku millet nekeve nava aciziyekî, nekeve nava dudiliyekî. Gelek kes hene ji me re peyamê wisa dişînin. Dibêje ez di nava tevgerê de dabûm, em welatparêz bûn ama baweriya me şikestî ye. Yani çima merûv rê li ber vê yekê vê dike? Baştir e merûv nîqaşan di televîzyonan de, rojnameyan de nîqaşan de dest pê kirin, civakî agahdar bike, li îmralî çi dibe, çi nabe, kî diçe hevdîtinê tê. Mesela do me behsa heyetekî Ewropayê kiribû, diçe İstenbolê, diçe Enqerê, daxwaz kirine ku biçin îmralî jî Rêzdar Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bînin. Derket holê ku ew bixwasî pêncî kesin akademîsyen rewşenbîrên Ewropî ne xwestine bi Öcalan re hevdîtinekî pêk bînin. Serî li dewleta Tirkiye de ne ka em binêrin êdî bersivtê yan nayê yan jî destûr derdikeve yan dernakeve. Ew jî mijarekî din e tabî. Dibe ku derkeve jî. Ji Rojavayê Kurdistanê ev demekî em agahiya nadin. Ez bînim bîra we ku li Rojavayê Kurdistanê rewşgelekî baş e. Diyalog hene. Diyaloga Kurd û Kurd didome. Hêzên YPG li hember Daişî operasyonekî dan dest pê kirin. Ev jî çeteyekî Daişî hate girtin, serçete û her wiha du çeteyên din hatin girtin. Ev operasyon bi pêşengiya yekîneyên parastina jin YPG hate dest pê kirin. Tabii hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî tevlî bûn, operasyon bi rê vebirin. Li bajarokê Şihêl, ê kantona Dêre Zorê pêk hatiye ev operasyon. Hûn zanin piştî ew bombeya ku li Şamê hate teqandin di dêrekî Xristiyanan de Daişî xwe ji nû ve nîşan daye. Niha tirs û fikar li Sûriyê zêdetir bîye. Ev hebûna Qesedê, tecrübeya wan ya tekoşîna li dijî Daişê gelekî mühîm e. Mirov dikare bikarbîne, jê fayde bibîne.
Naha emvarın ser meseleye evi Rojavayê Kurdistanê Sûriyê eger bi vî şiklî bidome, eger İran xwe nû neke, mantalîteya xwe, ev radikalizma xwe ya İslamîst neguherîne, aynı ew ê biguhere. Yani ew ê têk biçe, ew ê hilweşe. Di qada navnetîvî de hêzên cîhanî biryar dane ku tu rêxistinekî radîkal li rojeta navî nehêlin. Tu dewleta ku xwe dispêre ol radikalizmê hildiberîne nehêlin. Heteşe jî di nav da, İran jî di nav da dewletên ku xwe dispêrin radikalizmê wê têk biçin. Ji ber vê yekê siberoja Sûriyê tarîye. Heteşe xwe guherand, xwe neguherand qese de amade ye. Hemî li bendê bin. Ev kadroyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê ji bo rêvebirina temamê Sûriyê niha di nava amedekariyan de ne. Divê merûv hêviya xwe biparêze. Rewş newsa ye. Rojane diguhere. Normal ev guherînên ku ev di nav de ne, di siyasetê de divê dehan salan, 20 salan, 30 salan dom bikira. Ama ême heftê carê diguhere. Salekî de tiştê ku 20 sala li welatê xelkê pêk nayê, li coğrafya xelkê pêk nayê, li cem me di heftekî de di salekî de pêk tê. Vana rastiya me ye. Rastiya me ne. Hevanno. Eger hûn pirsê we tune bin ez nûçe didomînim. Ka em binêrin wekî din çi heye? Niha tiştên me gotibû bi vegera Tayyip Erdogan re gotinê wî watedar in. Tayyip Erdogan guheriye neguheriye. Tayyip Erdogan piştî hevdîtina bi Donald Trump ra ew ê siyasetekî çawa bimeşîne. Niha ez hin tişta bu were parve bikim. Niha hevanno dibe ku Donald Trump were Tirkiye jî, dibe ku Erdogan biçe qesra spî li Amerîkayê. Ez hema daxuyaniya Erdogan ji were bixwînim. Li bendê bin. Temam. Hat. Dibêje Tayyip Erdogan dibêje ez vî hema bînim ser ekranê. Hevanno. Ez ê bi Dem Partiye re bicivim. Tayyip Erdogan dibêje ez ê bi Dem Partiye re bicivim. Ez hema manşetek ji were pêşkêş bikim. Ew kesê ku heta niha Dem Partî HDP sûcdar dikir û di derbarê wê de doz vedikir ji bo girtina Dem Partî ew qasa xwe kuşt, xwe qelişand, îro dixwaze bi Dem Partiye re bicive. Ez ê bi Dem Partiye re bicivim dibêje Tayyip Erdogan. Ez hema wê nûçeya wî ji were bixwînim. Recep Tayyip Erdogan diyar kir ku ew ê van nîzikan bi Dem Partiye re li hev bicive. Li Tirkiye ti pirsgirêka me bi Kurdan re nemaye, tune ye. Erdogan beşdarî Lûtkiya NATOyê bû li bajarê Lahê li wê derê axaftinekî kir. Li wê derê bi rojnamevan re rahat hemberî hebû du. Bersiv da pirsê wan. Yek ji wan rojnamegeran anha ê ku daxuyanî jê girtiye ê rûda wê ye ji ber vê yekê zinar şino em wî jî pîroz dikin li wê derê de cî girtiye xebitiye em hürmet dikin ji xebata wî re ji ber vê ev nûçeya ku ez ana dixwînim ya zinar şîno ye. Dibêje tekîliya me li gel welatiyên me yên Kurd û herêma me gelekî baş in. Wekî serokkomarê wan tu pirsgirêka me bi wan re tune ye. Niha her tişt gelekî baş e. Tayyip Erdogan balkişand ser wê yekê ku nûnerên Kurdan li parlamentoya Tirkiye xwedî potansiyel û giraniyekê bihêz in û karên xwe bi başî birêve dibin. Erdogan li ser hevdîtin û civînên li gel Dem Partiyê qala civînekê xwe ya berê a bi sirra Sûriye önder kir. Dibêje wan daxwaza hevdîtinê kir ji min. Ez jî bi wan re li ofîsa serokkomariyê hatim cem hev. Bi wan re civiyan me da stend bi hev re. Her wiha eşkere kir ku ew ê hevdîtinekê nû bi Dem Partiyê re birêve bibe pêk bîne. Ez bawerim ew daxwaza civîn û hevdîtinekê nû dikin. Di demekê nêz de ez ê bi wan re bicivim. Wekî din me got tu pirsgirêk tune ye.
Erdoğan da davi axatina xwe de jî teqezî li ser yekparçeyiya Tirkiye kir. Tir salan ew e ku Tirkiye perçe nebe. Li welatê min Kurd, Tirk, Laz, Çerkez, Ereb em hemû yekin. Parastina yekparçeyî û yekgirtîbûna erkê min e. Yani parastina yekparçebûna welat yekgirtin dibe erka min e. Yani dibe çi dibe bila bibe bila Tirkiye perçe nebe. Em ê vê yekî bawekî herî baş birêve bibin. Di derbarê lûtkiya NATOyê de jî erê ji xwe agahiyên ku hûn tê zanin ew e lûtkeya pêşiya me 2026an wê li Tirkiye çêbibe yani civîna bilind ya NATOyê. Balkêş e. Ev jî bi vî şeklî hevanno wekî din gelek nûçeyên din hene ez naxwazim tevlî bikim yani mesela Nêçîrvan Barzanî bi konsolosê Holandayê re li hevciviyayê li Hewlêrê ew jî ji aliyê xwe ve dîplomasiyê birêve dibe. Ya wî rojê berkem bereh mîvanê min bû pêra sohbetekî me pir xweş hebû qismekî ji sohbeta me min wekî vîdeo jî par vekiriye eger hûn lê temaşe bikin gelekî kêfxweş dibim. Berhema helbesvanê wî berhem berken çapa duyemîn derketiye ji weşanên Avestayê ew mixwest ez bora par vê bikim. Yani pirtûka wî ya berê ye ama çapa duyem derketiye. Şîrî wî gelekî balkêşin. Eger hûn bikaribin vîdeoya wî temaşe bikin sohbeta me û ya min û wî hinek espirituelê jî xweşê jî xweş dibe yani. Cana mirov derkeve derveyî siyasetê hinek bi şaîran re bi nivîskara re sohbet bike xweş e. Mesrûr Barzanî di derbarê pêvajoya aştî de axifiye ka em binêrin çi dibêje? Ya ji me re dibêjin dîmen par vekin ama dîmen mirov dikare par veke tabii ki. Mirov çima dîmen par veneke? Ez dikarim dîmen jî par vê bikim. Yani mirov dîmen bide ser ekranê baştir e hûn dibêjin. Yani min dixwest ez bê dîmen hinekî ji we re pêşkêş bikim ama eger mademkî hûn dîmen dixwazin hinek heval dibêjin dîmen dayînin. Mirov dikare dayîne yani mesela bi vî şeklî mirov dîmenên kek mesrûr dayîne ser ekranê û bi vî awayê nûçe pêşkêş bike baştir e. Niha Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li ser pêvajoya aştiya xifî ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dibêje pêvajo di navbera PKK û Tirkiye de ye. Em ne aliyekê vê pêvajoya aştiyê ne lê em dikarin bibin alîkar. Mesrûr Barzanî diyar kir ku rawestandina hinartina petrolê zirareke mezin gihandiye aboriya Iraq û Herêma Kurdistanê zirara giştî zêdetirî 25 milyar dolar e. Zirara me 25 milyar dolar e dibêje ez vê nûçeyê ji we re bixwînim ev nûçeyekî muhîm e. Teqekî zirara me zêdetirî 25 milyar dolar ye. Niha hevanna basa pêvajoyê jî dike me xwest em nêrîna wan bigirin. Mesrûr Barzanî diyar kir ku rawesterê Serokwezîr Mesrûr Barzanî her wiha ragihand ku ji bo çareserkirina krîza mûçeyan wê şandeyekê payebilind ya Bexdayê serdana Hewlêrê bike. Mesrûr Barzanî piştî civîna kabîneyê daxuyaniyek da çapêmeniyê pirsên rojnamevanan bersivand. Pêvajo di navbera PKK û Tirkiye de ye. Pêvajoya aştî ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çima û sedkeye nizanim. Halbikî wan jî ji nêz ve eleqedar dike. Herêma Kurdistanê jî ji nêz ve eleqedar dike. Rêve yani aliyê vê pêvajoyê Abdullah Öcalan bi xwe ji wan re peyam şand. Rola Mesûd Barzanî ya di vê pêvajoyê de gelekî diyarker e, muhîm e. Dibêje çi? Ka Mesrûr Barzanî li ser vê çi dibêje?
Serok Barzanî her tim hew daye ku alozî nemîne bi guftûgoyan pirsgirêk werin çareserkirin. Ji ber vê yekê jî ji bo alîkariya vê pêvajoyê tiştî ku ji destê me tê em amade nebikin ama em ne aliyê meselê ne. Yani çima xwe ji meselê dûr digire em nizanim. Ew jî balkêş e yani. Niha hevanno wekî din. Ez hema nûçeyên deqeyên dawî nûçeyên acîl ku hatine berdestê me ji were pêşkêş dikim. Ya ev qeza belayên trafîkî jî çêdibin li cem me. Mesela li Mêrdînê qeza çêbiye 2 kesan jiyana xwe ji dest daye, kesekî jî birîndar bûne. Ev jî mühim in nûçeyên civaka me ne. û carna nûçeyên kêrkirinê, kuştinê, kî hevjîna xwe dikuje, kî mêrê xwe dikuje, ew jî hemî hene ama heqeten dilê mirova ranagire mirovan nûçiyan bixune. Ama ev qezayên trafîkê ne destê mirovan dane. Mirov hinek baldar be vê havînê mirov şînê nexinawa malbata xwe baş dibe. Wekî din ez hinekî ji Başûrê ji Rojavayê Kurdistanê agahiyan bidim we. Ew jî Rojavayê Kurdistanê xeta me ya sor e, xeta milletê Kurd a sor e, awî ji başgoh nekin ji kerema xwe re. Ew mühim e. Mesela ji bo bajarokê di derê zorê projeyên ava vexwarinê hatine destpêkirin. Nûçeyên Wisayê civakî hene. Wekî din gelek erê. Hevan û ez werim cem we dîsa nûçeyên deqeya dawî hene ez ê bi were par vê bikim. Deqekî çawa çêbû tamam. Diyaloga Kurd û Kurd rast e. Yani diyaloga Kurd û Kurd dibe bi dehan salan berê bata li dar xistin. Wexta wênine em dereng mane dibêje rast e. Türkiye dibe mafê her kesî bide ew jî rast e. Türkiye namîne bila perçe bibe, bila Kurdistan ava bibe. Ew jî arya dibêje, normal e. Wana hemî fikrê we ne. Em tevlî em hemfikirin di hin mijaran de ama rastiya siyasetê hinek cuda ye hevanno. Ka bila kesekî zimandirêjî neke Selo Başkan ket û berxwedana 5 salî şerekî weke şêrekî weke Selo ji Kurdan re derxistiye. Merov ji Selahedîn re rêz bigire baş e. Ez jî di wê qenaetê de me. Ev Yılmaz Sonay Sançı dibêje malbatekî Kurd şehadet dane ji bo Netew Rûmeta Kurdistanê nanê pirsgirêka Ewropayê Kurd ên tiştekî wisa heye ev jî xwendina wî hinek zehmet e hûn fehm dikin çi dibêje. Yani dibe însanên fedekar hene dibe merû di rexneyê xwe de hinekî baldar be hevan da. Ka Emîn Kutlar çi dibêje di dema hevdîtina Donald Trump û Erdogan de nameyekî di destê Erdogan de bû mijara vê namê ez ji we re bêjim niha derdê serekeyê dewleta Tirkiye bi Amerîkayan re dawa Kurd e. Ji bilî dawa Kurd tu meseleyekî Tirkiye tune. Mesela balafirên F-35 jî eleqeyî bi Kurdan heye. Dewleta Tirkiye çek û sîlehan çi dike? Li hemer Kurdan bikartîne. Eger doza Kurd nebe dewleta Tirkiye difire li herêmê. Çi astengîl pêşe wê namîne. Süper ehmeq e dewleta Tirkiye di çareserkirina meseleyan de. Ew nameya ku hazîr kiriye ji bo Donald Trump tê de çi dibêje? Ez ji we re bêjim. Ya Rojavayê Kurdistanê ji me re bihêlin. İşê we bîşa neketiye. Wana hemwelatiyê me ne ê salan e. Em xwedî li wan derdikevin. Tekoşîna li dijî Daişî ji me re bihêlin. Nexeme. Em ê wana hal bikin.
pêdiviya we çi ye li ser navê we Amerîkayê em ê li rojeta navîn şer bikin pêş bixin em ê bibin nûnerê wê ya rojeta navîn ne mesîle ye vana siyaseta asayî ya dewleta Tirkiye ye awana wisa rêz kiriye daye aniye bîra wî ez te re bêjim ez te re bêjim deqekî Burada tişt nabe. Yani tu dibêjî peymana ku Başûrê Kurdistanê bi Tirkiye re îmze kiribû û hatiye sekinandin di sala 2023 da yani hevalekî vê derê mesaj dişîne dibe peymana ku bi dewleta Tirkiye re hatibû morkirin yani Başûrê Kurdistanê bi Tirkiye re mor kiribû ew peyman ji ber ku xirab bû sekînî Başûrê Kurdistanê ket zirarê yani behsa wî dike tamam ew ji xwe tê zanîn hevano me behsa çi dikir li Başûrê ku ez peyama nenerim ji bo konsantra me xira nebe niha tiştek ku Tirkiye dixwaze di zerfê de heye daye Donald Trump ew e Donald Trump çi kiriye zerfê dige davê çûpê xema Trump min e yani Trump însanekî wisa ye naçe wê zerfê nagire û naxwîne davê çûpê xilas dike yan jî dide hevalê xwe dixin arşîvê dixin derekî qet ne xemawiye yani Erdoğan name daye çi daye ne mesîle ye wekî din ya Mustafa Koyun her hebî ya dibe hevan nuşkerema xwe re weşanê biacîbînin dibêje em vî camirî tenê nehêlin veya hevalê me ye herî war derd dikeve ji me re nûçe dixwînê em tenê nehêlin qenala wî pêş bixin awazên kurmancî dengê zêrîn dibêje ji bo ev xweda kutukem spasdarin her bijî mamostê weşan xweş süper mala te ava süper her hebin wekî din hevanno kî heye kî tune ya gelê me rojlat li me temaşe dikin silav û rêzê xwe em ji we re dişînin azadî nêze li benda we ye hemî miletê Kurd û Kurdistanê piştgirî dide we dibê haya we hebe ji Avrupayê heta Rojavayê Kurdistanê ji her derê em vê derê dibîsin çawa ku sînerjiyekî ji bo Rojavayê Kurdistanê çêbûbû zemanê xwe de îro ji bo we heye eger hûn li wê derê îrada xwe nîşan bidin ji derve ve ecayîb piştgiriyekî heye ji bo we ez bar nakim miletê Kurd we bi tenê bihêle hevando besê ez xatir ji we bixwazim saetên pêşme de heqeten tiştekî çê bibe ez ji we re dibêjim saet nehê şevê dibe dehê şevê dibe feq nake yani rewşekî awarte çêbû ez hema ji we re nûçe pêşkêş dikim ez herim hema nûçeyên deqeya dawî binêrim tiştekî hê tune ez hema vegerim cem we mesela me gava din behsa kuştinê kir ez ji we re bêjim keça 17 salî ya ku dixwast pêra bizêwîce kuşt û dawî li jiyana xwe anî rastiya me wisa ye yani şiddet nemîne cîhaneke bê şiddet cîhaneke bê kuştin merû çaroyê dünyayê ji xwe re bikaribe bi rehetî bijî baş dibe ez bawer dikim hevan ew qase vêgavê ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş